Gelê misilmanan em kê gişkî bimirine. Kesî nemrê li dinyayê tune. Bes îsan dixwaze wextê mir kete qebrê xwe tiştek emelekî salih jê re were heta tê di qebrê xwe de bi ji te re were. Pê te re bira dûm xêr bimeşe, dûm xêr hebe ku heta tu ketê qebrê xwe ew xêra te gê. Çi ye ya Resûlallah? Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Dibê ku însan dimre emelê xwe gê qut dibe. Rojî qede çû, nimî çû, zike çû, hec çû, her tişt çû. Ille sê tiştan, ewa tî di qebrê xwe de yê tîza digê te. Çi ye ya Resûlallah? Sedeqake carî. Sedeqake te kiribê dûm hebê. Binî camiyak lê kiribê xêra xwe. Neytê te ji Xwedê Teala re tenê. Ne sebî xatirî milet bê wela filên camî lê kirî, filên bîvan kirî, sebî nêvî xwe. Na, sebî xatirî Xwedê Tealan tenê. Sebî rizabûnê Xwedê Tealan tenê. Ew tişta we di qebrê te de tengê. Ew tiştek çê kiribê, bînî camiyeke ji tîza çê kiribê, milet tê de Quranê dixwînê. Xwe hû dikine Quranê tê de. Tiştî sedeqa cariyê inu dûm hebê, inu dûm hebê. Li dinyayê nare sedeqa cariyê digê te û heta tê di qebrê xwe de yî gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam wî di diyan ilmek bela kiribê nêv mileta. Milet hû kiribê tiştî heqî. Tiştî heqî nêv mileta bela kiribê. Ew milet hû kiribê Quranê, ew hû kiribê dîn, ew hû kiribê şerîetê, ew hû kiribê tefsîrî ayetekê, ew hû kiribê nimiyakê. Va tişta ku heta ew mileta dikê we xêrê xwe bitekê. Ew vîdokî dîn bela kiribe, ew vîdokî Quranê bela kiribe, va tişta giştî di eno nare, dûm hê li dinyayê heta erd û ezman hê, we xêrî xwe bitegê gelê misilman. Hê din e, ê sisyan ya Resûlallah çi ye? Ew weledun salihun yed'u leh, Ey zarêkî te hebê, te xwedî kiribê ser îmanê, bê ser îmanê, te xwedî kiribê ser Quranê, ku her ku nimî kir, her ku Quran xwend, her ku xêre kir, ya Rabbî tu siwabê vê bav û diyê min ginî. We du manî bêje li eno ser îmanê rabê, zane bav û dê ê me bi di berda dî. Ser îmanê zane Xwedê Teala ji însên hez dike û însanî ku rindê ji bav û diyê xwe re bike. Wê him li dinyayê wextê sax e bike, him du wana mirinê. Heger ku bav û diyê me sax in ya Rebî tu emrekî dirêj bo wan dî. Heger ku mirine ya Rebî tu rehmekê ser wan de bibarînî. Wê însan dûm dua ji wan re bike. Xêrekê bike, rindiyakê bike. Le'nno heta rê qiyametê Pêxember aleyhî selatu weselam ê hinek hene, bav û dê wan mertebê wan e bilind in, derecê wan e bilind in. Dibê ya Reb vaj xwe ra, dê va sebê xatirî zarê te. Ji te ra dua dikin, ji te ra îstîxfar dikin. Digo ya Rebî tu gunê wî af bikî. Ya Rebî tu qebra wî fera bikî. Xêr û rindî pê te ra dikirin, gihîşte te îro mertebê tê wanî ye. Fe ya Rabbî, tu me însanê bikî ew pê xwe re tiştekî dêlînin ku faydê li milet dikin, nehfê li milet dikin, mana pê qebrê me de dîsa bi me gê ya Rabbel Alemîn, tu me nekijî însanê xafil.